star, ya star, ya star, jin azad be bo azadiyê. Ya star, ya star, ya star, ya star, jin azad be bo azadiyê. Çê bû ya, çê bû heval, çê bû mirov, dest pê kir jiyan. Mirov û xweza ji hev diqete, diqete mirov, diqete jiyan, diqete mirov, diqete jiyan. Ey mirovahî vegere xweza. Belê guhdarên me yên hêja û delal em niha li gel yek her sê hadir bûne li vê derê jî dar wê êne çandinê minasebeta çarî Nîsanê kam nêrîna li ser dara û çandinê û her wisa li ser çarî Nîsanê re bigirin ka nêrîna wan çi ye niha min li ba dayikekê hadir bûne çawanî baş î? Ser çavên min ji xêr hatina we dikim. Sax bî gelek memnûn. Belê niha hûn jî gil gel yek her sê hadirin ke li vê derê dar wê êne çandinê minasebeta çarî Nîsanê Hûn ser vê yekê re çi dibîjin? Em jî vê çarê Nîsanê em li Abdullah Ocalan em pîroz dikin. Îro em ê em hatîne vê derê geliyê Kersê em dara biçînin xweza zîde bikin ji weka wesêtaka serokatî li gel kirî, li milet kirî, li şagirtên xwe kirî ku bila xweza zîde bibe dara biçînin. Vê minasebetê em hatîne vê derê em dara biçînin. Weka îdmîlada serokatî jî ka dîsa em îdmîlada wî lî pîrozî dikin û ji vir heta nekida bi Îmralê silavên wê serokatî re heyne û şagirtên wî re heyne û em jî kêfxweş in heka em hatîne li vê derê erdê xwe yanî weka bi vê minasebetê xweza zîde bû dar çêbûn weka minteqe jî bijwînit bin spehît bin xweza î weka minasibayî xweş e weka tiştekî pîroz e li gel me xelkê Şingalê. Rastî em jî îro kêfxweş em hatîne vê derê. Belê çendê muhima ke ev proje li vê derê bêne çêkirin niha ev minteqa ke dartî hatine çandin heke çêbûn minteqa wê spehî bê xelkê ji xwe re karibê derkeviye cihê dûsa ev çendê muhima ke ev tişt bêne çêkirin û wesêta ke kirî çendê cihê xwe de bû ke gotiye min divê dar li îlmîlada min de bêne çandin. Rastî tiştekî gelekî xweş e û tiştekî herî pîroz e. Dar jî weke tiştekî pîroz çilo yanî em bijin miqedesatên me pîroz in dar jî weke em bijin darê hêjîra darê ê tirî ev tiştekî miqedes e li ba me xelkê Şingalê jî û him em minasebeta wî em biçînin bi rastî ke hema em hatin sefreyekê rojeka minasebekê bê em hatin em jî kêfxweş dibin em li vî baxçî de em rûnîn em weke li bayek em Gotinekê, galgalekê em jî pêk re weke biborînin û kêfxweş dibin û rastî. Belê ke ev dar hatine çandin, hîvî û gotina we ji xelkê me re çi ye ke bihêlibin her yekê li aliyê xwe de guhê xwe bide xwezaya Şingalê. Çendê muhim e ke her yekî her kesekî ji milet Guhê xwe bide xwezaya Şingalê da ev der spehî bimînin. Lazim e wextê hatina vî bexçeyî sefreyekê guhê xwe bidine xweza. Xweza weke tiştekî pîroz e ji me her însanekî Şingal re. Wextê hatin li bayek rûniştin galgalek tiştekî ji xwe re li vê derê bûn weke sefra xwe derbas kirin bila qada çevir nekin cê ketî rûniştin bila paqij bikin ew tiştekî baş e ji me re. Herek ji aliyê xwe ve heke ev xweza hate çandin, ev dar hatine çandin, lazim e weke hişyarî xwe bin, î zarokê xwe bin, zarokê xwe perwerde bikin. Van dara lazim e çilo em xwe diparêzin, em van dara jî biparêzin. Tiştekî qenc e ji me jî re him ji erdê me pî spehît bê û him weke ew e ji me jî re em guhê xwe bidinê tê her dayîk, zarok, Xort her însanê hate vê derê lazim e van dara biparêzê jî. Bi rastî fikrê serokatî li ba me xelkê Şingalê û hemû cîhanê bi rastî weke fikrê ê wî û ewên me yanî miqedesatên. Xebatên me ji yek nediqutin. Yanî wesêta ka û li me dike rê û rismê heka ji me re têne xwendîn û perwerda wê dibin. Bi rastî şîretê dike li me dike dayik û bavê me li me nekirîne û em destxweşiyê lî dikin heka ev fikir li nêv xelkê Şingalê de bela bû û li nêv zarokê Şingalê de li nêv xorda de heka hemû vî fikrî hatine perwerdekirin û hemû vî fikrî xwe bi rê ve dibin û heka îro hemû jî weka di hişyarî xwe bin û li vî fikrî xwedî dêrkevin jî em yanî gelek ew ji me re çawa ew li me xwedî derket lazim e her însanekî êzidî Îro li çayê Şingalê de lazim e li serokatî xwedî derkevê û li vî bexçî xwedî derkevê û vî bexçî biparêzê. Belê herî dawî gotina te ser çarê Nîsanê re û ser van darçandina re çi ye? Herî dawî ez destxweşiyê li we dikim û her însanekî li vê derê hadir wî û ji vê çarê Nîsanê li serokatî pîrozî dikim û îlmîlada wî lî pîrozî dikim ji vir heta bi Îmralî. Û ez li gerîlayê azadiyê pîrozî dikim û hemû malbatê şehîda pîrozî dikim û em dîsa destxweşiyê li miletê xwe dikin û em bijin Xwedê bike sara xweşiyê û serketinê û biratiyê bê û aşîtiyê bê û îşela sal wê bite sala azadiya serokatî jî û wê carekê em ê bînin lêv xwe da li çayê Şingalê de Xwedê bi Tawisî Melek wî jî ji destê wan kafira ji destê wan zalima rizgar bike û azad bike. Û dîsa em xêr hatina we dikin, dîsa vê îmladê em li serokatê pîrozî dikin û çarê Nîsanê dîsa em lê pîrozî dikin, destxweşiyê li we jî dikin. Sax bî gelek memnûn qeweta te. Ser çave. Belê guhdarên me yên hêja û delal niha min li ba dayikeke dîtirê jî hadir bûne û ji kilgeliyek her sê hadirin minasibata çarî nîsanê û her wisa dar jî wê li vê derê ne çandin ka nêrîna wan ser e çiye çawanî baş e? Ser çavan baş. Sax bî. Belê dagê îro li vê derê dar wê ne çandin ser vê yekê re hûn çi dibîjin her wisa minasibeta çarî nîsanê ev dar wê ne çandin. Ê bi xwedê em jî gelek kêfxweş in em hatine vê derê weke em ê dara çînin darê eşkalana em ê çînin vê derê em gelek kêfxweş in em hatine. Belê ji ber rojbûna serokatiyê ev dar têne çandin wesêt kiribû ka li rojbûna wî de dar bêne çandin û dar çandin tiştekî pîroz e çendê ev tiştekî muhim e ka proje wisa zaf bibin û dar li minteqê de bêne çandin. Gelek dar zilam gelek dara biçînê gelek xweş e li minteqê wihanekê de û weka ji ber serok jî em dara çînin. Belê ser vê yekê re hûn çi dibîjin ka wextêka dar û ew li Şingalê de hatine çandin her yekê ji aliyê xwe ve guhê xwe bidê tê weke ka êd mala wan bin ka minteqa me wisa spehî bimîne. Xwedê zilama darê dikî çandin lazima bikê ê û lazim zilam weke guhê xwe bidê tê heke dikî derê bê êd mal bê li der re bê dikî derê bê da weke spehî bên û kes biben û hişk neben zilamê gelek guhê xwe dayê tê. Qenç weke în mala xwe. Jê mala xwe çêtir ji zilamê bikêrê. Baş e gotina te talî li ser çarê Nîsanê re çi ye? Ez jî îda çend weke dayika pîrozî dikim û ez serok jî pîrozî dikim û û gelek em di kêfxweş in. Em jî hatine vir dara çînim gelek di kêfxweş in û ez jî îda em ji ka pîrozî dikim li vê rojê de û serkeftin ji we re. Sax bî gelek memnûn. Sax bî. Bela guhdarên me yên hêja niha min li ba dayê Edûlê jî ki dihadirin min nêrîna wê jî li ser van dar çandinê dike îro wê li gel yek her sê ne çandin û minasibeta çarê Nîsanê ka nêrîna wan weke dayikê Şingalê li ser vê yekê re çi ye çawanî baş. Sax bê hûn bi xêr hatin. Sax bî, xêr li te bê. Belê dakê îro li vê derê dar wêne çandin. Minasebeta çarî Nîsanê ev çende tiştekî muhim e ka li minasebeta rojbûna serokatî de dar li Şingalê de bêne çandin. Belê îro em dayikê Êzidî jî û şebabê me û keçê me îro bi kêfxweşiyeke mezin ji ber çarê Nîsanê îro em ê dest bi dara û çandinê kin. Rojbûna Serok Apo ya. Em rojbûna wî ji vir heta Îmraliyê em lê pîrozî dikin. Em li gerîlayê îro li ber xwe din û pê rehet li malê xwe de dibinin berxwedana wan em îro çarê Nîsanê li wan jî pîrozî dikin. Em li malbatê şehîda temamê pîrozî dikin. Em îro em xwe dibînin bi hebûna vê rojê. Miletê bindest xwe ser linga girt bi hebûna vê rojê. Rojbûna Serok hatî dinyayê vê cih wê minasibê em dara çînin her sal. Serok Apo dinya ava kir ji vî miletî re. Xwedê ava kir û sebeba wî ev miletê bindest îro karê yanî xwe ser lingê xwe bigirê û îro bi hebûna vê rojê em rehet in û hebûna vî miletî bi vê rojê ye. Ev roj rojeka pîroz e, rojeka miqedes e em dibînin nêv xwe de. Yanî ne ji serokatî be însanetî li vê dinyayê de nemaye. Bawer bikî bifikirin însanetî li vê dinyayê de nemaye xêr li ba Serok Apo. Û Serok Apo miletê bindest ve hemî radibê. Ev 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 jina Êzidî ve rabû. Yanî heqûqê jina dayê tê. Yanî dîm jin li bin dest bûn, dîm jin tên qetilkirin, dîm têne kuştin, dîm têne firotin, bî û bazara hetanekî niha êxsîrê me li destê DAIŞ de wa te dibînî dewletekê jineka pîr a li Filistîn xweya kiriya li fermana 2014 ew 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 ka çawa çû ewr weka ecêbekê li vê dinyayê li berçavê vî beşerî xweya kira. Ew jina Bi emra mezin û çêl wir re derkevî. Heke niha mesel li çaxê me jî re ba ciwa hinekiya ciwan jî ba kir me got ba ji xwe re kirrîne û birine li fermanê pejiqî çû wir. Yanî serokatî xwe li jina kire xweyî. Yanî heta em sax in em deyndarê serokatî ne, em xwe deyndarê serokatî dibînin. Em xwe deyndarê girî dibînin, em xwe deyndarê van van şehîda dibînin herçe şehîdî li ber me de şehîd ketîn. Li ser xatira a keç û jinê Êzidiya û axa a pîroz û axa Şingalê van şehîda xwe li ber me de da şehîdkirin. Ja dijminka wê wê Şingalê xelas kir me xelas nebû. Berxwedana gerîla û fikrê serokatî û banga min ji heme jinê çayê Şingalê re ye û jinê her çar parçeyê Kurdistanê ê welatparêz bê. Banga min şima re li serokatî xweyî derkevê û li xwîna van şehîdê ê canê cihil xweyî derkevin û em bidin pê doza van şehîda û em li malê rûnenihin û li ber çavê dijmin em vê berxwedanê sist nekin. Em xwe kêm nebînin em li ber xwe bidin. Heta em sax in em ê li pê doza van şehîda bin û em ê li pê fikrê serokatî bin û em dîsa vê rojê serokatî pîrozî dikin û hemû gerîla û malbatê şehîda. Em pîrozî dikin û em serketinê ji wan re dixwazin û berxwedana wan em pîroz dibihînin. Belê Daya Edûl firq û cidaya fikrê serokatî û fikrê dirêjek çi ye? Em bijîn li rojbûna wî de bi hezara însan li pî fikrê wî ne. Tenê daxwazeke wî hebû ke li rojbûna wî de dar bêne çandin. Wextê ke dar li cihekî bête çandin ew minteqe spehî dibe, xwezaya wê derê xweş dibe. Firq û cidayî jêk çi ye? Rast e firq û cidabûn li fikrê serokatî û van van serokê de heye ka van serokê de çi kiriye xêr qetil amê, xêr xwînê û herikandinê, xêr kuştina însana. Serokatî yanî rojbûna wî dar hatin çandin xwezayî çêdibe. Yanî ritûbê bikişînê. Av, av zêde dibe. Dar û çandin yanî gelek tiştekî xweş e. Kî derê te dara biçînî ew der yanî tu çî nêv de xweş e, te te mirtah dibî weke tiştekî pîroz xwezayî tê xweyakirin. Tiştê Êzidîtayê û fikrê serokatî rastî pêkvey girêdayê te bê heqîqetê. Xwezayî rast e Êzidî hemil li ser jiyanê dikin bi xwezayî tiştekî xweş e tiştekî pîroz e û fikrê serokatî jî. Yanî heme tebîetê Êzidîtayê ya. Baş e em gelek spasiyê te dikin gotina te talî li ser çarê Nîsanê re ser van dara û çandinê re hebe dikarî bîjî. Ema hîviya me awa jin li fikrê serokatî xweyî derkevin û û xwe deyndarê wî bibînin wê ji zilm û zorê jî xelas bin û wê ji neheqiyê xelas bin û wê ji bindestiyê xelas bin û wê bi xwe ve rabin û li ber xwe din li ber çavê dijmin. Serketin ji we re. Baş e gelek spas. Sax bî. Merhaba çawan. Ser çava çi halê te ye? Em jî xêr hatina we dikin, hûn jî hatine ji ber van dara û çandinê û nêrînê li dayikê Êzidî dikirin, van jinê kombûyîn, van xwişkê kombûyîn. Ji ber çarî Nîsanê em van dara çînin ji ber rojbûna serokatî. Yanî berî niha jî darit Şingal de hebûn bes vey dijminê xwînmiş rabûn darên me hemû qut kirin. Niha nikê weka Rojava jî darê wan jî qut kirin darên me Şingaliya jî qut kirin. Yanî berê meîşeta me ya ser dara bû. Li ser dara, li ser reza, li ser pês, li ser tiştê dûsan kê bû. Niha vêca heşka fikrê serokatî dîsa kete nêv me Êzîdiya de. Dîsa em her sal dara çînin. Ji ber weke rojbûna serokatiya jî xweş e. Em dara çînin û gelekî jî kêfa me hatiye. Em dara di vê derê li çînin kersê. Em dara çînin gelek dayik hatine, gelek hevalên xort hatine, biraderên me hatine vê derê adir bûne. Em dara pêk ve çînin ji ber rojbûna serokatî. Ji vê derê heta nikî bi cihê ewil hepsê de nêv her çar dîwara de van şervana, van şehîdê dawî heta nikî pê berî em hemû bîr tînin. Bi vê rojbûnê em hemû pîrozî dikin. Nefsa serokatî em vê rojê di wan îda wan pîrozî dikin. Rojga xweş e dar û çandin. Em jin wesêta serokatî ew bû ke dar bêne çandin li rojbûna wî de. Ev çendî tiştekî ew ide xwe ya girîng ke Fikrê wî bîtir bi tebîetê ve girêdaye ke heçî dera ke xweza tî de hate çandin yan dar tî de hatine çandin ew cî spehî tê xwe ya kirê. Ê ser vê yekê re hûn çi dibîjin? Xwedê xweş e jî rast e jî cara hera berî wî got got heka tiştekî ji min re bikene di vê rojê de got dara biçînin. Yanî xweza xweş bikin, bi reng û reng bikin, dar jî xweş in. Her şiklekî î dara heye î bi rengekî ye, yanî xweş e. Gelek dara çînin vê rojê xweş e. Kêfa me jî gelek hatiye, niha nikê em î dara çînin. Weka çi tiştî Şingalê zêde bû, çi derê li her çar perçê Kurdistanê çi zêde bû yanî dar şîn bibin xweş e. Belê gotina te ji xelkê vê derê re çi xelkê Şingalê ke gelek cara dar û ew têne çandin lê îhtîmamê pî nakin ew dar ev ti neçin. Heke îhtîmam bi van dara hate kirin çendê tiştekî îspehî ji minteqê re te xwe ya kirin û ke her kesek bibîne ke weke darên mala wî. Yanî nihaneke me dar çandîne heke zanin kêrî nayênê tê û nabên şîn bibin yanî dijmin nabê şîn bibê. Yanî wekû dima Êzidiya me divê ya dijminin nêv de ê Şingal de hebê wan nabî şîn bibin. Bes meyl dî em çi re tab û zehmetê bînin em weka nihaneke me divê hev dar heke me çandin û dar kesk bûn xweş bûn heta nikî rojbûnika da serokatî serokatî bê lê bigerhê li nêv van dara yanî gelek ji me re xweş e bi rastî. Yanî ê navî dar şîn bibin bila dara neçîn taba wan tune çi gunhê dara tê wan. Yanî her darikî weka tu zarokekî bi. Ser dinyayê bêxî weke zarokek ji no çê bibe û bê ser dinyayê yanî ev dar jî wisa nikê dixweşikine nefsa zarokan e. Yanî tu çend qîmetê zaroka zanibî qîmetê dara jî bila tu zanibî gelek xweş e. Baş em gelek memnûnê te ne gotineke te talî hebê ser çarê Nîsanê re dikarî bijî. Xwedê em vê rojbûna serokatî em li çend Êzidiya hemû pîrozî dikin li her çar parçeyê Kurdistanê ê serokatî xweyî derdikeve em vê îdê di wan pîrozî dikin çarê mehê yanî kî ji vê derê heta bi şervana heta nikî heta cihê di hepsê de her çar parçeyê Kurdistanê em vê îdê hemû pîrozî dikin. Û xêr hatina we jî dikin hûn jî ser çava hatin. Gelek memnûn qeweta te xweş. Ser çava xêr û silama. Belê guhdarên me yên hêja û delal vê derê em gihiştin taliya bernameyê çavkaniya jiyanê. Guhdarên me yên hêja em îro li gel yek her sê hadir bûbûn. Minasibeta çarê Nîsanê dar li gel yek her sê hatine çandin. Me nêrîna dayikên Şingalê li ser çarê Nîsanê û ser van dara û çandinê re girt û me bi guhdarê xwe re parve kir. Heta careke dî bimînin li xêr û xweşiya de bi xatirê we.